Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê ku hejmarek ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yên li Zanîngeha Hewlêr a paytexta Herêma Kurdistanê dixwendin û derçûn bêhtir rawestandin li ser vê mijarê. Niha me mêvandariya xwendekar Metîn Omer ew ê li gel min be li stûdyoya Arkê. Birêz tu bi xêr hatî dem baş. Destpêkê de ez pîrozbahiya we dikim li ser derçûna we ji Zanîngeha Selahedîn. Destpêkê de dixwazim nas bikim ev çend salî we ne hûn li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hûn dimînin hûn dixwînin. Dixwazim nas bikim we çi zehmetî dîtin di çarçoveya va salê xwendinê de, çi astengî, çi zehmetî bi we re peyda bû? Rastî ev e teqrîben heft salê me em li Hewlêrê ne. Belê. Ev e çar sal e em hatin li zankoyê hatin qebûlkirin. Li zanko kuliya kargêrî û aborî zankoya Selahedîn. Destpêka xwendina me ku em hatin qebûlkirin em hindek astengî di warê ziman de hebû. Mesela yê me zarava kurmancî ye û li vê derê bi zarava soranî û zimanê îngilîzî tê xwendin. Hindek astengî di wê tiştê de hebî ke hindek me ji xwendinê re zehmet bî. Bes ew jî elhemdulillah teqrîben piştî maweyê heyvek du heyva em baş bûn tê de meselen me karî em xwendina xwe berdewam bikin. Û rastî gelek jê meselen hindek ke heger carna mişkilek tiştek ji me re çêbiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava û Rêkxirawa Spark ya Holandî gelek alîkariya me kir ji bo berdewamiya xwendina me denê. Û elhemdulillah em me karî em bigihin merhela dawiyê ya çarê. Înşallah me karibin temam bikin bi serkeftî. Belê niha jî te anî ziman derbarî zehmetiya ziman. Bi rastî destpêka xwendekarên me yê Rojavayê Kurdistanê tevlî va zankoyên Herêma Kurdistanê dibên behsa zehmetiya ziman dikin. Gelo têkiliya we bi xwendekarên din yên beşên din yên Kurdistanê çawa bû? Nahiya ziman de ziman rastî bidayetî ji min got ino ziman ya me kurmancî bû li vê derê soranî ye. Soranî li vê derê em gelek li Hewlêrê mane heft salan ê bes têkiliya wek dibêjî rastewxwe digel wa kêm hebû. Ew jî bes piştî em hatin kiliyê têkiliya me xortên vê derê re çêbû. Me karîbin em wek dibêjî danûstandina me ligel mamosteyên me hebûn. Ewa jî gelek alîkarî me re kir nahiya ziman denê û hindek car wek hindek tişt hebe ge me tênegihiştiba anî mamosteyên me hemî bi zimanê erebî jî dizanîn. Gelek car ji me re alîkariya me bi zimanê erebî de jî kirin. Hiştine wek wek îmtîhana carna hindek ders hebe zehmet biya me karîbin em bi zimanê erebî jî biqedimînin îmtîhanatê xwe. Û elhemdulillah gelekî alîkarî me re kir û ziman jî ne gelekî ew astengiya tu bêjî gelekî ew enê zehmet enê yek nikare derbas bike. Yanî her çi zimanek bi tu biçî mawê heyvek du heyv sê warê xwendina xwe de tu hemî tiştî tê tê jê bizanî û ne tu bêjî gelekî zehmet e. Baş e. Niha jî xwendina we bi dawî hat, hûn derçûn, hûn xericîn. Gelo we çi plan deynane pêşiya xwe, çi proje we ji xwe re danîne, hûn ê çi bikin? Çi bêjin çi derfetê kar li pêş we hene eger kar be yan berdewamiya xwendina we be? Xwedê ya me derfeta xwendinê wek tu bêjî xwendina me piştî dawiyê em wek jiyanê xwe jiyana xwe de em wek tiştekî xwazibin bikaribin ji welatê xwe re bikin yan wek tu bêjî ji malbata xwe alîkarîkî bi we re bikin û ser xwendinê eger derfet wek tu bêjî em hewl bidin ke heger derfet hebû em xwendina xwe berdewam bikin bo master û doktora jî. Hem wek tu bêjî alîkariya ji me re jî û hem alîkariya ji welatê me re jî çunke pêwîstiya wî gelekî bi xwendevane heye. Belê tu weke xwendekarekî Kurd, wekî ciwanekî Rojavayê Kurdistanê, tu bi rêya Arkê dixwaze çi bêje, nameya te çi ye û hêviyê te çi ne? Nameya min ji bo malbatê me yî Rojavayê Kurdistanê gelek îhtîmamê bidin xwendina zarokên wan çunke zarok ew zarokên niha li vê derê wek tu bêjî mezin bibin Ew wek pêşeroja me ne. Çunku welatê me Kurdistan her pêwîstiya wî bi xwendinê heye. Yanî li gel pêwîstiya wî meselen pêşmerge û xwendinê her du yek her du nebin û wan nikarin welatekî ji xwe re ava bikin. Em hêviya serkeftinê ji hemî xwendevanên Kurd her çar parçeyê Kurdistanê re jî dixwazin û gelek spas ji bo arkê. Gelek spasiya we jî dikin û bi hêviya pêşerojeka geşbîn û serkeftî ji bo we jî dixwazin. Xwendekar Metîn Omer tu li gel min bû li Studio Ark. Zor spas. Zor spas.